Hejmara jinên Ereb yên ku tevlî refên Yekîniyên Parastina Jinan YPC'ê dibin roj bi roj zêde dibe û bi taybet ji destpêka hemleya Xezeba Feratê de. Û ev jinên Ereb yên ku tevlî Yekîniyên Parastina Jinan bûne hemû ji herêmên Bakurî Sûriyeyê ne, herêmên ku berê di bin kontrola DAIŞ'ê de bûn. Ez ji Minbicê me, sedema ku ez tevlî YPJ'ê bûm ew fişar û zilma ku min ji DAIŞ'ê didît. Em perwerde bûne ji bo ku em beşdar bin di hemleya rizgarkirina bajarê Reqa. Ew cihê ku gelek hevalê me tê de şehîd ketine û ji bo ku em berevaniyê di ber xelkê Reqa bikin û alîkariya wa bikin ku ji zilma DAIŞ'ê xelas bin û gelek dever jî li hêviya me ne ku em wan xelas kin ji zilma DAIŞ. Ez jinek ereb im, ez tevlî YPJ'ê bûm ji bo ku ez berevaniyê di ber xwe de bikim û di ber xaka xwe de û ez şerê DAIŞ bikim. Li gorî van jinên ereb yên ku tevlî refên Yekîniyên Parastina Jinan bûne ku armanca wan î sereke ji tevlîbûnê, berevaniyê di ber kesayet û azadiya jinê de bikin û her wiha berevaniyê di ber xaka welatê xwe de û şerê DAIŞ'ê jî bikin. Ez jinek ereb im, ez bi hêvî me hemû jinê ereb tevlî YPJ'ê bibin ji bo ku em şerê DAIŞ'ê bikin. Û ez tevlî YPJ'ê bûm ji bo ku ez berevaniyê di ber xwe de bikim û di ber welatê xwe de û ez şerê DAIŞ bikim. Ez ji Reqa me, ez tevlî YPJ'ê bûm ji bo ku ez berevaniyê di ber jina bindest de bikim û min ev cil li xwe kirine ji bo ku ez şerê DAIŞ bikim. Yekîniyên Parastina Jinan hêzeke sereke ye di nava Hêzên Sûriyeyê Demokratîk, HSD, de û ji destpêka krîza Sûriyeyê vê hêzê xwe pejirand di nava gelê Rojava de û bi taybet di şerê dijî DAIŞ'ê de û ev hêz bû simbola berxwedaniyê ser asta navdewletî de. Dara Berekat, Kurdsat News, Gundewarê Başûrî Hesekê.